HDP çi dibêje ji îro şûn da bi rastî em ê li gel we bin heftê carekiyan jî belkî hîn zêdetir. Em dixwazin li ser HDP ambargoyekî mezin heye bi vê rêyê em vê ambargoyê bişkînin dengê HDP bigihînin we HDP di mijarên krîtîk de çi dibêje çi difikire û çawa tevdigere. Di vî çerçoveyê da îro mêvanekî me hêja heye niha ez ê bang lêkim ew beşdarê bernameya me bibe. îro bernameyê yekemîn HDP çi dibêje mêvana wî Birêz Leyla Güven e hevseroka KCD û parlamentera Colemêrgê Birêz Leyla Güven bi me re dê lazek şûn da beşdarê vê bernameyê bibe. Em ê mijara înfazê yani ev pêşnûmeyekî ji aliyê AKP derheqê înfazê de hatiye amadekirin ew tê çiwatê û Leyla Güven vê yekê çawa dinirxîne. Her wiha ev şeva koronayê li Kurdistanê bandorekî çawa dike bi vî girêdayê têkildarê vê mijarê belkî hinekî jî mijara girtîgeha em ê bi Leyla Güven ra biaxivin. Birêz Leyla Güven belê niha beşdarê bernameya me dibe. Birêz Leyla Güven hûn bixêr hatin ser çava ser sera. Gelek spas her hebin. Me got HDP çi dibêje wekî berdevkekî HDP wekî parlamenterekî HDP ji wî wê de tir jî wekî em bêjin hevseroka KCD hûn bixêr hatin cardin ser sera ser çava hatin. Mijara me ya ewil pêşnûmeya înfazê wekî ku hûn jî ji nêz ve dişopînin hikûmet derheqê vê koronayê da dekir ev tê niqaşkirin bi Kurd û Kurmancî ez bêjim hûn vê pêşnûmeyê çawa dinirxînin çi dibînin di vê pêşnûmeyê da. Belê ez ser da silav û hurmetê xwe ji tevahî temaşevanan ra pêşkêş dikim. Rast e niha AKP heskê zagona bigere zindana li gora dilê xwe hinek însana berda hineka tê de bigire. Ji bo vê jî aslında vaz zagon guhertin ne tiştekî nû ye. AKP 2 salin hemû millet dayê bendewarî kî tu bêjî ez ê zagona bigerim ama tiştekî berbiçav tuneyî. Yani wezîrê dadê normal wezîr e ama tiştek destî wî de nîne. Wek tê zanîn îktidara AKP'de her tim zilamekî tenê heye gotina wî derbastar e. Ji bo vê jî 18 salin ew em bênê zindana da berê çi qes bûn niha 2 qat 3 qat din însan zindana da hejmar zêde bû. Ji bo vê jî milletêk gotekî tweetek avêti be gotinek gotibe rexneyek li emberî AKP pêkanî be hema demê da bû suçdar û hatî girtin û doz jê re hat vekirin. Ji bo vê niha hepsî zindan tijine. Yani hejmara hepsa niha êk tê de mayînî nagirê ne mümkün e tê de bimînin. Ev qoşekek 10 kes tê de bime niha 5 kes tê de dimîne. Ji bo vê jî 2 salin tu bêje ez ê zagona bigerim ez ê înfazê de guhertinekî çê bikim milletî de benda seknekî bendewarîkê lê tiştek tinê. Niha hat ji bo koronavirüs êdî mecbûr ban vê gavê bavêjin a niha jî hat parlamentoyê wek hûn jî dizanin îro tikê bate nikaşkirin ama sibê dest pê dike ê were nikaşkirin. Belê yani bi kurtasî wekî bi hevokekî ku hûn pênase bikin ev zagon yani hûn ê navekî çawa li vê zagonê bikin wekî em mesela em bêjin vê zagonê binav bike Leyla Güven dê ji vê zagonê ra çi bêje? AKP bi vê zagonê dixwaze ku hepsî zindana da li gora kêfê dilê xwe ê MHP'yî û AKP'yî ê nêzika wan wana berde ê dinê wir da hepsê de bimin jî li ser wan şer di merca gurantir bikin. Baş e. Birêz Güven niha hûn ji girtîgehan re xerîb nînin. Hûn jî zindanan baş dizanin hûn li girtîgeha Amedê jî man deverên cuda jî hûn lêman. Gero îro rewşa girtîgeha çi ye ger ku ev nexweşî xwedê dûr bike ku bikeve girtîgeha em ê bi tabloyekî çawa ra rûbirû bimînin? Zatişxe zindanê Tirkiye Kurdistanê ticara li gora şer di mercê mafê mirovan nebûne. Ji 12 Eylûlê bigire heta niha her tim zindan wek ciyek ciyêr dibêjin islahkirin hatine pêkanîn. Niha mesela nava 300,000 însan da girtî da
6,000 جوان شغلن زندانه دا شرط مرجی وان نینن که خودی بکن چونکی د زندانه دا جی ابوریک لازمه هم دولتی او گرتنه دیل گرتنه هم جی حقی جیرانی جوان دگره هم جی حقی پاکشی و هر چیزی جوان دگره جبر بیه که نه لگورا ستاندارتی ناونه توینه زندان براستی جی قاده که مافی مروفان هر زیده تر تیم پیکانینه جبوی بیه که یعنی بریجی هبو اما اقتدار AKP شرد مرجی زندانی گرانتر کرن نها باتمان وی روژه آلوزیک درکت دنا گرتین عبدیدا ام تزانن که نها تباهی زندان مینا باروت بونه yani hema demedet ki ev beben yani bitekin çünkü şart merci brastici ne şart merci ki insan tida beninin jboy veji tersek per mezum tendri mahamiye dahi beni brez güven pers belge temaşevanan jî beşdarên kesên ku me dişopînin li ser medyaya civakî mecburan jî persgirt tişta herî zêde tê em bêjin merak kirin ew e gelo hikûmet dikare li girtîgehan tedbîran bigire ku ev nexweşî pêş nekeve mesela do Wezîrê Dadê Abdulhamid Gül got ku nêzîkî 55 personelê me yanî yê dadgeriyê bi vê nexweşiyê ketine li ciyê ku dadger dozger bi vê nexweşiyê dikevin girtî tê çawa ji vê nexweşiyê bên parastin tev bila iktidar ve baş bizane bikû ev gotina ji aliyê gel da ji aliyê siyasetmedara da ji aliyê muhalîf da tu cara nê qebûl kirin herkes baş dizane ki ne mümkün e li zindana tedbîr warin girtin gel û henekê yani niha tu bêje ku bila li derva însanê derva mesafê têkin nabere xwe newsa tu bêje bila herkes nêzîkî hevdû nebe qoşekê da şuna 10 kesa 5 kes hebe gel û çawa mesafê têkin nabere xwe yani ev ciyek ev tê de timînin gelekî teng e ne mümkün e ev tedbîr warin girtin adin infaz koruma memuru ev çûne mala xwe dikevin nav jiyanê û dawiyê da jî tenê nobeta xwe tên zindana yani ji derva kom dikin tînin zindana müdürê zindana hema demê da personelê zindana hema demê da yani çawa tedbîr warin girtin va ne mümkün e kes bi vê qanî nabe xeber tên ji me ra tu bêjin zindana da destpêkiriyê yani gelek tu vê merhelê da êk niha agirê wan zêde bûyîne hene malbat ji me telefon dikin yani em tu nav tirsê mezin danî ev tiştêk Wezîrê Dadê gotî tu cara nê qebûl kirin mesela dibêjin li Şaqranê doktorekî bijîşkekî li girtîgeha Şaqranê bijîşkekî bi vê nexweşiyê ketiye pekî ev fikarên we zêde dike mezin dike yani ev jî heye îro agahîk din hat gotin doktorekî din têda teşhîs pozitif derketiye vekî din yani gora ku malbat dibêjin hundir da gelek agahî hene ev agahîna neylin eger ev girtî xazin vê agahî ji malbata xwe re telefon riya telefon da bêjin hema di demê de telefonî wan qut dibe yani van tiştana gişme didin tirsandin ne mümkün e bi vê şeklê bimeşê yani zindana da cargî dest pê bike ku pêkiriyê yani hevseroka şaredariya mazî daxî mînake her ber bi çav be yani ya wê pozitif derket ew hatı berdanî ama ew ji hundir hatı berdanî niha li Tarsûsê li zindana Mêrdînê em dizanin ki ew însan wirda maye yani gel û çawa tu êdin da dernekevî lazim ez tiştekî zelal bikim yani hûn dibêjin kesê ku behsa vê nexweşiyê dikin biriya telefonê dixwazin ji malbatê xwe re divê derheqê de agahî bidin telefonê wan tên qet kirin yani sansûrek e di vî warê da belê gelek malbat telefon kirin va tişta xwe ji me re gotin ku zarokê me ji me re tu gotin lê telefon hat qut kirin yani ew naxwazine ew da agahî derkevin derva niha wektê zanîn ew zagon jî li parlamentoyê tê nîqeş kirin hez nakine niha were bîstin çünkü rastî jî yani zindana da tiştek derbikeve wek qetiyama pêk bê yani kes nikare pêşî wê bigire ji ber wê yekê niha betişîr baş e birêz güven niha ev pêşnûme meclisê tê nîqeşkirin divan
saatan da jî li ser vê nixaş tê meşandin. HDP wekî ku em dişopînin muhalefetekî tund dike, parlament em bêjin partiyê din jî hin nerazî bûnê wan hene muhalefetekî berfireh heye lê hewldanekî ku bikarbe vê pêşnûmeyê sererast bike derneketiye holê. Ji bo vê pirsa dawî divê mijarê da divê lazim em çi bikin ku ev pêşnûme bi awayekî wekhev derkeve girtiyên siyasî jî ji vê sûdê bigirin. Ez dikarim bêjim ku em tibêne em însanin, em siyasetmedarin, em xwedî berpirsiyariyê em gelin, em jinin, em ciwanin, em însanin. Gere em qiyametê rakin. Gere kes di mala xwe de bêdeng nemîne. Rast e belkî em îro dernakevin derva. Ama bila herkes wê bizane. Vê rojê li Batmanê çawa agahî hat got zindanê da ew heye, isyan heye, tevahî milletî Batmanê herîkî ber qada zindanê. Yani eger mirinek di zindana da derbikeve kes ji bin vî barî ra nabe. Serê da em ji bo wê jî hîn di meclisê dayê. Em bange gelî xwe dikin, em bange xwediyê mafê mirovan dikin, xwediyê saziya dikin. Bila herkes dengê xwe bilind bike li ser riya medya civakî û dengê wan bigêjin kê derê veqet mühim e. Yani qada netevî jî nehat vê merhelê de nerazîbûna xwe nîşan da. Em eger va zagona minak AKP MHP xastî derbas bibe em giş ji bo me gişa şerme yani. Ji bo wê jî ez dibêjim ku hînik dem nêzik e, hînik tu qatliyam û ti zindana da pêk nehatine gere em hemî dengê xwe bilindtir bikin. Baş spas dikim ji bo vê mijarê. Du mijarê me cuda jî hene. Yek ev nexweşî şeva koronayê li Kurdistanê bandorekî çawa dike çavdariya we çi mesela li Kurdistanê şev mer çime gel vekişiya malê xwe tedbîr hatine girtin yan divê warê de qetine deportasyon dixwazin çi divê derheqê da. Belê yani korona virüs çawa hat yani em hemî jî dizanin ama tiştekî gere ez sererast bikim. Yani belki herkesi zanista yani mirovê zanist yan jî saziya herkesi tiştek digot. Lê rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan berî 10 sala va tiştek gotu aslında. Gotu ku xwaze ne evke yani xeparastina xwaze jî heye. Aslında ev şerd merci Guran derbas be ama rojekî bersiva bide. Na koronavirüs herkesi li gora xwe tedbîrê xwe girtin ama desthilatdar vek Amerika, İngiltere, Fransa ekna her zêde koronavirüsê insanê wan jiyana xwe ji dest didin. Wana çekî kimyevî, çekî din gelek tişt amade kiribûn gotibûn em xwe biparêzin. Ama na hat wê merhelekî kes nikare xelemberê vî koronavirüs biparêze. Çünkü ev çekana ne têkanî. Ji bo wê jî niha li Tirkiyê jî em dibînin her rojê wezîrî Endüstriyê derdikeve o millet dixepîne li gora xwe tiştna dibêje. Ama aslında rastî nav civakê dayê. Rastî nav gel dayê. Rastî nav bijîşka dayê. Ew her tiştî ji me çêtir dizanin. Yani tiştîk ji civakê tê veşartin heyî. Em meclisêre de hema demê de me got ku bila ew xebatî tên meşandin zelal ber çav warin meşandin bila gel bizane her tiştî. Ama yine ha mixebin hin gelek tiştî nizanî. Ez dikarim rehet bêjim ki ji sedî belkî ancak 10 tişta gel bizanî. Ama ji sedî not jî tê veşartin. Na em vegerin Kurdistanê bêguman li Kurdistanê şerd mercî gelî me cudanin. Çima? Çünkü etnav Ali Türkiye Kurdistanê da cudabûnekî gelek mezin heye. Yani şeredariyê me hemû da dest hatî dayîn ser û ji malekî 3, 4, 5 kes girtine zindanê dane û êk mayînî mecbûrin bişuxulin yani karî wanî fabrîqa li van derman nîne însan diçûn yêniya û millet bi rastî jî mecbûr e derkev derva. Yani ji bo wê jî niha em bêjin sedî sed ketine hundir na ne wîsayê ama milletê Kurd hema demê de jî milletekî birêxistin e. Me bankir wek HDP, wek DTK, wek DBP, wek Sazî Kurdistanê tevahî tevgera jinê azad me bankir. Me got ku gelê me êja. Hûn jî dizanin ku li welatê me gelek cara qirkirin bûye, mirin bûye her wiha. Ana ji bo vê koronayê tedbîrê xwe bigirin ji kerema xwe ji hundir dernekevin. Ew gelê birêxistin dengê me bîst
ji sedî heştê ketin hundir niha li welatê me yani em dikarin bêjin ku li derba zêde ew nîne êk mecbûr tişûn derba hene êk mecbûr tişuxulin hene vekî din baş e rewş. Başa destpêkê de çavdariya me jî bu ku gel li Kolaniyê bangewaziya we bandor li ser gelkirine wisa têxuya. Yani niha gelê Kurd bi rastî jî ji her alî da pirêxistine. Yani bi siyasetê bi pêşketî, bi zanebûnê pêşketî, felsefeyek wan cuda heye. Ji bo ve jî ji gelên dünyayê tevahî cudabûnek me heye. Em li rêveberiyê xwe, li saziyê xwe guhdarî dikin. Yani me ban kir pirya medya civakî gelê me jî guhdarî kir. Başa, birêz güven, pirsa dawayê bi rastî mijarekî giring e, me dixwast belkî em berfireh li ser bisekinin lê dema me zêde nema, bi kurtasî jî em vê bernameyê biqedînin. Di vê çerçeveyê de gelê me xizan e, hinekî li kar neçarin ku bikin kar, xwe baş naparêzin. Hedefê di vî warê de kampanyayekî de dest pê kirin. Got ku em ê ji xwe re malbatên kuşk û bira peyda bikin. û hevkariyê yani kampanyaya hevkariyê kesê em ê nanê xwe, arê xwe, aşa xwe bi van gelên xizan re parva bikin, bi gelê xwe re parva bikin. Ji bo vê kampanyayê hûn tu dibêjin beriya niha jî hatibû ceribandin li Kurdistanê, niha li gelenkeriyê Tirkiyeyê dê bê ceribandin û bangewaziya we çi ye? Yani ev kampanya gelekî giring e bi rastî jî hewcetî pê hebû. Yani em çawa li dîroka xitinêrin 40 salî dawî em bînin berçavê xwe. Li welatê me gelek alûzî çêbû, li welatê me gelek şer çêbû, gelek pevçûn çêbû, gelek mirin bû, faîlî meçhûl bûn, gund hatin velakirin. Milletî gundî mesela li gora xwe şert mercê xwe, pezê xwe bû, em bên çêlekî xwe bûn, karê xwe bûn, terlê xwe tiçandin her wa. Ew tiştana giş hatin qedexe kirin, gund qedexe bûn. Millet gelek ketin xuzaniyê. Ama piçil serkiyama, bi piştgiriya ku didayî hevdû û bi hevaltî, bi biratî, piştgirî gelê Kurd serkiyama. Ji bo navê jî gelê Kurd ji vê tiştî re nebiyênî. Yani eşîrtî li welatê me heye. Mesela her eşîr li gora xwe, li malbata xwe em dikarin bêjin, malbata girseyî xwedî derdikevin. Herkes li xuzanê xwe, li feqîrê xwe bi xwedî derdikevin. Ew li cem me li cem Kurda çendek e. Ji bo ve jî ew kampanyayek niha hem ji alî HDP de hatî dest pê kirin, hem ji gelek ciyê din de cuda cuda ew gelek mihîm e. Dîsa ceribandineke me dema Kobanî de hebû. Wexta milletê Kobanî ji ber çeteyên Daişê raviyan hatin mecbûr ban hatin em bêne alî Kurdistana Bakur vê çaxê jî piştgirî pir mezin, pir xurt pêk hat. Ji her derê de alîkarî baliya. Ez niha jî wisa difikirim. Ez dibêm ku gelê Kurd hîn jî bi wî rihî tevdigerê. Rihî wan rihekî hevpariyê bi rastî, rihekî komînal e. Ji bo vê jî ew piştgirî her rojê xurttir bibe. Em jî li gora xwe em ê vê piştgirî mezintir bikin. Pir Kurd gelo bi vê münasebetê bi niha ev nexweşî cudahî naxene bera mirova. Herkes bi vê nexweşiyê bandor dike. Dibe ku ev kampanyaya biratiyê, kampanyaya malbatên biratî û xuşkiyê bi navbera gelan da bibe pireyekî aşîtiyê. Belê dê guman. Yani em her tim hewl didin ku em eniyekê demokrasiyê, eniyekê wekheviyê, biratiyê li alî Tirkiye Kurdistanê pêk bînin, tibe de em pir serkeftî nînin. Yani me hewl da lê belê heta namînek me xwastî nebû. Ama wek me jî anî ser ziman rast e. Ti vê piştgiriyê da yani çawa ku koronavirüs tu kes cuda neyişt, tu kes cuda nedît. Hema hat ber derî herkesî. İşte em jî dibêjin ki em bi alîkarî xwe her ber derî herkesî. Yani bila gelê me dilê wan rihet be. Em wek yani wek partiya HDP jî, wek Saziyê Kurdistanê jî em her tim li cem gelê xenî. Gelek Türk be, gerek Arap be, Laz be, Çerkez be qet ferq nakiş bo me. Em dibêjin ki berî her tiştî însan e. Ji alî vê de jî em wextê piştgirî bikin em li naslama wan nanîrin. Gerek em li herkesî vekev nêzik bibin. Baş e. Birêz Leyla Güven spas dikim hûn cardin gelekî ve agahiyên giring da spas
خیراتن برنامه من چما داسی تشتکی کارن لیزی دبکم فرمو تنه جبوی جنا استخازم تشتکی بینیم سر زمان اوجی نه تبه مرحله دا هر کس بگریا مالیخه لی مخبن ام خمگینی هین تبن که تمال دا جی تندیل ام بری جنه بردوام که ام دویریه جگلی خربان تکن نه تنه علی کردستانی علی ترکیه جی تمال دا بلا حرمت جنار بگرن بلا تندی چه نبه تبه مرحله دا جگره هر کس هستیوار به دیسا بانگا ما اوکو تدبیری خیلی بگرن شمالا خطر نکفن روژه پیش ما ام به طالبات او بکن ببورینن جبوی ویجی و در فتا و دامن از گلک سپاس کن جاردن زور سپاس برز لیلا گوین مجارکی گرینگ ممکن تمام کرد مجارا جنا گلک مجارکی گرینگه بله تمام هیچ برنامه براسیل ور گیش باویا خو لیلا گوین سروپا که parlamenter جولمرگی لیلا برز لیلا گوین میوانم نگویشت پرسیمه برتوان انفاز سکنین هر وها شب کرونا باندوره کی چاول سر کردستان دیگه دیس داوی دادی کمپانیا هدفی تچواته دبک بنابر کردستان و گلن کردستان و گلن دندا پرکی آشتی آوابکه دوان و پرسیمه برتوان جرد نسنا جرس پاستالیت کم بمینن خیر و خشیرا حیانی برنامه کدن